سەرۆکی ئەمریکای دۆناڵد ترامپ بەرسڤە پرسên rêveberê ofîsa Rûdawê ya Washingtonê diyar kir de da. Trump derbarê agiribesta navbera Amerîka û Îranê da çarenivîsa Tengava Hormuzê û agiribesta navbera İsraîl û Lubnanê da axivî. Trump li ser egera dirêjkirina agiribesta li gel Îranê got, eger pêdivî be ez ê agiribestê dirêj bikim. ئایا بەنیازی ئاگربەستەکە درێژ بکەیتەوە؟ چی وا دەکاتم ئاگربەستە درێژ بکەیتەوە؟ Ez nizanim ka pêwîst dike an na, lê heger pêwîst be ez ê bikim. Serokê Amerîkayê herûha di bersiva diyar kir de rêveberê ofîsa Rûdawê ya Washingtonê da li ser berdewamiya dorpêça Amerîkayê ya li ser Tengava Hormuzê rakand, dorpêç pir baş bi rêva diçe û tu keştî heta fikra wê jî nekirine ku bikevin hundir. تاوکوکەی دەتوان بەردەوام بن لە هێشتنەوەی گەمارۆکە لەسەر تەنگەی هورمز. Em bi dorpêçê gelek baş bi rêve diçin. Ji bo me efkarekî rûtîn û asayî ye. Hêza me ya deryayî bêhempa ye. Bi dîtina min dorpêç gelek baş bi rêve diçe. Ti kesek heta hizir nake ku were hundir. Ti keştî li kêleka hêza me ya deryayî re derbas nabe. Serokê Amerîkayê Donald Trump di berdewamiya bersivên xwe da ji bo diyarkir de rêveberê ofîsa Rûdawê li Washingtonê bi geşbînî behsa danûstandinê di navbera welatê xwe û Îrana da kir û got em gelekî nêzîkin ku li gel Îranê bigihêjin rêkeftinekê. Trump diyar kir ku di egera wê rêkeftinê da bêyî ku karaseteke etomî rû bide, nirxê petrolê û enflasyonê wê bawayekî zêde dakevin. بەڕێز سەرۆک، ئایا هیچ سەرمایەکی ئێرانی بە بێ هیچ مەرجێک ئازاد دەکەن ئەگەر ڕێکەوتن بکەن؟ Em ê bibînin ka dê çi bibe. Lê ez bawerim em gelek nêzîkin ku li gel Îranê rêkeftinekê bikin. Hûn ê bibin kesên yekem ku pê bizanin. Lê ez bawerim derfeteke me heye û eger ew yek çê bibe, nirxê petrolê ê gelekî dakeve. Nirxê gelekî dakevin. Enflasyon dê gelek dakeve û ya ji wî girîngtir karaseteke etomî çê nabe. Yek ji pirsên herî girîngên Rûdawê ji Serokê Amerîkayê Donald Trump ra derbarê egera têkbirina rêkeftinê ji aliyê Hizbullahê vetbû. Trump got em ê bibînin ka wê çi bibe. Ew li gel Lubnanê kar dikin û hevhangiyê dikin. کێ چاودێری حزبوڵا دەکات؟ پێت وایە ئەو ڕێکەوتنە تێک دەدەن کە تۆ هەوڵی بۆ دەدەیت؟ Em ê bibînin ka dê çi bibe. Ew li gel Lubnanê kar dikin û hevahangiyê dikin. Ew li gel Hizbullahê kar dikin.